Giresî ra binîske le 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 meyro Girxopanê binîske tale ciwanê meyro Giresî ra binîske le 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 meyro Girxopanê binîske tale ciwanê meyro Waswara îske îske le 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 meyro Xasye meyro babiliske tale ciwanê meyro Giresî ra bisîre le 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 meyro Girxopanê bisîre tale ciwanê meyro Giresî ra bisîre le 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 meyro Girxopanê bisîre tale ciwanê meyro Waswara hîre hîre le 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 meyro Xweziyê meyro wezîre tale ciwanê meyro Giresî ra biceye le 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 meyro Girxopanê biceye tale ciwanê meyro Giresî ra biceye le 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 meyro Girxopanê biceye tale ciwanê meyro Waswara heyu heye leylem lele meyro Xweziyê meyro filleya tale ciwanê meyro Waswara heyu heye lele lele meyro Xweziyê meyro filleya tale ciwanê meyro Waswara heyu heye lele lele meyro Xweziyê meyro filleya tale ciwanê meyro Êvar baş temaşevanên hêja, êvara we hemiya bi xêr û xweşî be, bi hêvî me ku hûn di nava xêr û xweşiyê de bin. Her tim şad û bextewer bin, wek her car rojên yekşemê em li gel hev in li ser ekranê we ne. Di programa heftenameyê de li ser ekrana Rewşen TV bi hêviya wê yekê min her tim tenduristî para we be û hûn hemî bi xêr û xweşî bin. Belê. Temaşevanên hêja wekû çawa li welatê me bûyerên rojane dramatîk di ser hevdu re diqulêbin û derbas dibin, her wiha em jî li benda wan bûyeran e em bikaribin bi awayên zanistî bi mîvanên pispor ve li gel wan em bikaribin gotin û helwest û gotara vî gelî, gotarên rewşenbîrî, gotarên hunerî, gotarên siyasî Em ji wa bistînin û ji we re diyarî bikin li ser ekranên xwe, bi taybet jî li ser ekrana Rewşen TV. Careke din silav û rêz bo we hemiyan, dost û hevalên hêja. Êvara we hemiya bi xêr û xweşî be. Em bi hêvî ne ku hûn di nava xêr û xweşiyê de bin, her tim şad û bextewar bin. Bi navê xwe û bi navê karmendên Rewşen TV em spasiya we hemiya dikin li ser guhdarkirin û beşdarbûna we ji programa Heftenameyê re. Programa me ya îro wê li ser rewşa siyasî û rewşenbîrî be li Rojavayê Kurdistanê. Wê bi awayekî taybet li ser wan guhartinên ku bi lez û bez û bi awayekî dramatîk li ser erdê têne qewimandin di warê siyasî û civakî de û her wiha di warê fikrî û rewşenbîrî de jî. Ka gelo çi dibe, çi diqewime li welat, çi li ser masê dibe û çi binê masê re dibe, çi bûyer hene, çi bûyer têne qewimandin, Çi gotin, çi helwest, çi gotar li hember û li beramberî van guhartinan derdikevin meydanê û ser masê? Gelo heya çi radeyê wê rewşenbîr û siyasetmedar bazaran bi hev re bikin, wê bikaribin dan û standina bi hevdu re bikin û wê di gelek xelekên civakê û dîrokê de jî bi hevdu re bibin neynik û şerîkdarên hev? Îro piştî ewqas bûyer, kuştin, lêdan, şewat, koçberî, heps, zindan, dijberî, tewanbariya bi xiyanetên giran û mezin li hemberî hev, îro em dibînin ku û xuya jî dike ku trêna lihevhatina mala kurdî bi rê ketiye û dest pê kiriye. Ka gelo ev Lihevhatina mala kurdî û zencîrên rûniştinan, zencîrên dan û standinên kurdî-kurdî gihane çi qonaxê? Wek nimûne ku hûn jî dizanin, wek nimûne şexsiyet û komele, kombend, rêxistin jî ji heyamê van dan û standinan, van berhevatinên kurdî-kurdî li welat Xweyayê sûd wergirtine û koça xwe dikin û berê xwe didin welat. Em ê zanibin backgrounda vê yanê nas bikin heyam û element û stûnên van bûyeran ji binî ve em ê nas bikin li gel mîvanê xwe yê ku îro me terxan kirî, me kiriye mîvan ji we re. Ka lê em ê hin pirsan di destpêka programê de wek pirsên sereke em ji hevdu bikin. Ma gelo çi hatiye qewimandin, çi hatiye guhertin di mentiq û hişmendiya desthilatdariya PYD'ê de? Ew mentiqê ku dibêje gava tu ne hevalê min î, tu dijminê min î. Bi awayekî zindî îro mîvanê me mamoste Mihemed Hisên bi me re ye. Mamoste Mihemed Hisên berpirsê Komîteya Birêveberiya Kombenda Kawa li Qamişlo ye. Em bi xêrhatina wî destpêkê de bikin û em ê derbasî pirsê xwe bikin û bi xêrhatina mîvanê xwe jî bikin. Mamoste tu bi xêr hatî, êvar baş. Spas, êvar baş. Mamoste bi awayekî zindî îro tu mîvanê me ye û wek berpirsê Komîteya Birêvebir ya Kombenda Kawe li Qamişlo di destpêkê em ê yanî bi navê xwe bi navê Rewşen TV û karmend û dostên me em ê pîrozbahiya we bikin ku Kombenda Kawe îro li welat cihekî xwe standiye piştî ewqas sal ji dûrbûn û ji xurbetiyê Vegeriye welat li ser axa welat bi hêviya wê yekê nî jî ticar ticar ku ew komele û kombend û sazî û rêxistinên civakî û sivîl careke din ji welat dev ji welat bernedin û dev nedin xurbetiyê. Bi hêviya wê yekê ne ez ê destpêka gotina vekirina programê û bi xêrhatina te dikim û pîrozbahiya careke din Kawa û rêxistina Kawa û heme endamê kombenda Kawa dikim. Fermo gotin ji te re. Spas mamosteyê delal. Me kar ev sê sal e me kar dikir ji bo ew kombenda Kawa ji Hewlêrê bîne. Qamişlo ciyê kombeda Kawa ye. Zarokê Qamişlo, gêncê Qamişlo ewa kombeda Kawa damezrandin li dervê welat de dî hingê derfet tune bû li vir çêbê stemkarî bû, stibdadiya nîzam bû. Nedişt got tiştekî wilo li Rojavayê Kurdistanê û li Qamişlo çêbibê. Wextê derfet çêbû Me gelek dan û standin neqebina Hewlêr û Qamişlo de kir, talî me ruxsat stand ji Rêveberiya Xweser û me Kombeda Kawa li vir damezrand û niha me karê xwe dikin û îna bê wê semînara me yekî bê wê mamoste Konê Reş û ser Bedirxaniya semînareke xweşik bidê, em semînarê xwe hemû li Kefê Qel'a çê dikin bi alîkariya Kefê Qel'a. Kombeda Kawa karê xwe dike. Ev bê ev tiştekî baş bû çavê milet hemû li Kombeda Kawa bûn. Em Kombeda Kawa nas dikin ji berî ji 1978 ve hatiye damezrandin û miletê Kurd dîroka xwe û nasname xwe gelek deriya Kombeda Kawa de kitêbê ku hatine çapkirin, semînarê ku çêbûn, çi li Bêrûtê be, çi li Hewlêr be, em îro dixwazin li Qamişlo wê zengîntir bikin. Lîno Qamişlo ciyê ciyê wê ye, rewşenbînê Qamişlo hemû li dora me ne, wê hemû me re alîkar bin, ez bê wê gav nexweşikî delal li vir bê bêne avêtin. Bi hêvînê mamoste pîrozbahî be careke din. Mamoste Mihemed Hesên, rêxistin û kombenda Kawa di nava Kurdên Rojava de şaneke xweyayî û berçav e ku bi dehan salan di nav şert û mercên zor û zehmet û awarte de vê kombendê dikarî ku kar û barên xwe yî rewşenbîrî, çandeyî, hunerî, fikrî, siyasî hilde ser milê xwe û di nava hemû heyamên zor û zehmet de karîbû xebatên xwe li derveyî welat jî bibe serî. Li gorî agahiyên îro li ber destên me ku tê gotin ku Kombenda Kawa di roja çardehê heftan sala 1978an de li bajarê Beyrûtê li Lubnanê hatibû damezrandin. Win wek kesayetî wek kesekî berpirs roja îro xwezî win hinekî kurte jiyana vê kombendê ji me re bidin xuyakirin ji ber ku hin agahiyên ser ne ser rast car caran derbazî medya dibin. derbazî lîkolîn û axaftin û nivîsan dibin, dibêjin ka gel û di destpêkê de wek kesên damezrênerên vê kombendahan kî bûn ta heqê kesî neyê xwarin, xwezî hema bi kurte axaftinekê tu li ser kurte jiyana kombendê tu ji me re bide xuyakirin fermo. Mamoste Delal, Kombenda Kawa serkeftin bû ji miletê Kurd re. Ê ku alîkar bû damezrana wê de em bejna xwe ji wan re ditewînin. Em zanin piştî ku şoreşa Başûr têk ve çû, miletê Tirk û Ereb û Firs ku rojeke xweş Kurda re hewtê. Di wî wextî de Kombeda Kawa hat damezrandin. Kî damezranê bibê, kî çêkir bê, kî alîkar bê em bejna xwe ji wan re ditewênin. Teban alîkariya xort ne me. Ê ku li Ewropa Şerqî dixwendin alîkariya wa kir. Bes damezrandina wê li Bêrûtê çêbûwe bi qerarekî ji Partiya Hevgirtina Gel di sala 1978 de ev agahî li cem hene. Teban li vir jî ez em karin bêjin spasiya bavê Nazê dikin mamoste, spasiya Doktor Seîd dikin, spasiya Doktor Mihemed Ebdo dikin. Ê ku gelek Kar kirin ku kitêb çêkirin û ku wergirandin ji ji mekteba rûsî kirine erebî û kurdî jî. Nû mekteba rûsî gelek zengîn bû. Ew kes li wir bûn wa kesa tiştine baş kirin û ev mejna xwe ji wan re jî ditewîn. Bes tiştê ku agahiya cem ne in û li Bêrûtê hate çêkirin û bi beryara Partiya Hevgirtina Gel û bi alîkariya Kemal Cimbilat bû hingê, hingê Munezema Tehrîr Filistîn bû, wa jî gelek alîkarî vê kombendê re kirine. Piştî wê kombend piştî goştiyaha Bêrûtê çêbû, kombendê ciyê xwe guhert çû Hewlêrê. Berî wê fetrekî li Bonn ma, li Berlîn ma, li Hewlêrê karekî taybet kir. Bi sedê kitêba çap kir, zêdeyî 460 semînara çêkir. Semînarê hemû Ser çand û huner û kelûporê kurdî û siyasa kurdî de jî nû Kombenda Kawa em bên dezgeha roşenbîriya yekemîn li Kurdistanê tevî çêbû. Çanda Kurdistanî hemû şandî da û bi taybet ya Rojava û gelek astengî hebûn heta ew kitêb ji ji Bêrûtê heta bi digihana Qamişlo astengî gelek dîtine û taba kesî jî em ji bîr nakin. Îro me li Qamişlo me Me damezrandiye Komeda Kawa em karê xwe em ê ji vir intîlaq bikin. Ê berî jî em bê saeta we xweş ya Qamişlo. Em dixwazin tiştekî taybet li Qamişlo bikin û saeta wa kesê ku alîkar bûn me re ê ku ev tişt çêkirin keda wa nayê ji bîr kirin û ekîd wê navê wa jî bê nivsandin dîrokê de. Belê mamoste. Mamoste ji aliyekî di ve li ser peydakirina dezgehên rewşenbîrî di nava civaka kurdî de bi taybet jî li Rojavayê Kurdistanê her wiha rola Kombenda Kawa wek pireyekê di navbera çand û lîteratur û kelepûrên miletan de jî lîst. Bi taybet jî li Libnanê dema hinekî ev dezgeh bûbû bingeha dan û istandinê di navbera miletê kurd û ereb de. Çi heyam hebû gel û meriv dikare sûd jê werbigire ji rêxistin û saziyên wisa rewşenbîrî, hunerî ku bikaribe li gel miletên dî jî ji ber ku Kawa bûbû mînaka herî berz yanê di vî warî de. Mamoste hefteyê dewberî hefteyê jî miletê ereb tiştek ser miletê kurd nizanibû digot mileteke dîroka wî tune û dixwestin me hinda kin nasnama kurdî hinda bikin ji ber wilo ev qerar hat standin û kombedek çê bibe ji bo çand û kilopor û nasnama kurdî bidê xuyakirin ji miletê ereb re me dî piraniya pirtûkê kombenda kawa bi erebî bûn Ew roleke gelek mezin leyîst, miletê ereb di riya çapkirina pirtûkê Kombenda Kawa de dîrok û nasnama kurdan nas kirin. Ev roleke gelek mezin leyîst û wê hişt ku nîzêkayî di nav miletê kurd û ereb de çêbê. Ev gav gaveke gelek giring bû û heta îro jî ev tişt wê berdewam bibê. Em dixwazin li vir jî li Qamişlo vî tiştî berdewam bikin. Bi hêviya wê yekê ne. Mamoste baş e li ser ast û meydana rewşenbîriya Kurdên Rojavayê Kurdistanê gelo pêdiviya avakirina komele û kombendên wisa wek Kawa wisa çêbû heye, pêdiviyek gelekî muhîm heye lê gava însan hinekî lêkolînê li ser dîrokê dike ya gelek qelem, gelek nivîs, gelek gotar jî hatine nivîsîn dibêjin ku gelo dema ku şert û mercên heyama siyasî di wê demê de Dema kombenda Kawa hatî damezrandin di wê serdemê de digotin ku gelo yanî du nuxte danîbûn nivîsandinê yan jî bo lêkolîna. Digotin gelo tevgera siyasî ya kurdî gihabû deriyekî xetimî nikarîbû bersiva pirsgirêkên civakî û siyasî di nava miletan de bide, nav miletê kurd de bide yan jî gelo ku yanî ew partî û rewşenbîrane paralêl li gel hevdû divê bimeşin. Mamoste rewş gelek xirab e Rojava. Em bi zelalî bi hev re diştexilin. Tevgera me siyasî ne li gor demê ye. Tevgera me siyasî çi ENKS'ê bê çi PNK'ê bê. Karê hizbîtiyetê dikin. Karê hizbîtiyetê dikin. Karê kurdayetiyê danîne terefekî. Û ev roleke gelek xirab li rewşa Rojava dimeyzînê. Em îro dimeyzînin Rojava hemû 140 kîlometre maye ji Dirbêsiyê heta Dêrikê maye. Mixabin rewşenbîrê me jî wilo ne. Îro tu rewşenbîrê Rojava dimeyzînê şeş şax çêbûne. Şeş şax çêbûne û her yekî ji wan jî xwe xistiye bin çengê partiyeke siyasî de. Ev tişt nahêlî pêşketin di Rojava de çê bê mamoste. Em îro me nû dest pê kiriye. Gava ewil e. Îna bê em ê dest va semînarê xwe bikin û di xeyrî semînara jî em ê dan û standinê va rewşenbîrê xwe re bikin. Û divê yekrêziyek çê bê. Ku siyasî nikaribin yekrêziyê ji xwe çêkin. Em rewşenbîr in. Em ê rewşenbîr dixwaze çand û hunerê miletê xwe pêşxê. Gerek ti cedabûn na me de tune bê. Em ê bi hev re kar bikin. Û ku divê ku em karin yekrêziyê çêkin ekîd wê bandora me ser tevgera siyasî jî hebî. Em hêdî hêdî em dixwazin va gava bikin. Baş e mamoste. Mamoste Mihemed Hisên vegera welat û jiyan û mirina li ser axa welat yek ji pîroztirîn biryar e ku mirov dide ber xwe û hêviya dike ji bo wê yekê. Ka gelo ev biryara vegera Kawa ji welat re li Qamişlo îro bargeha xwe vekiriye we biryar çawa hate istandin ev biryara han? Yanî em dixwazin xelfiya vê bernameyê, xelfiya vê biryarê baş fêm bikin hinekî. Ne tenê em wisa kirasekî ji gotinên xweşik û bedew lê bikin û em bêjin wellahî welat welatê me ye û em vedigerin ji ber ku şert û mercên hundirê welat ji xuya dikin ku gelek zehmet û zehmetdarî heye heya însanek derbazî hundirê welat bibe. Ev şert û merc û tiştên zehmet we çawa dikarî di hundir van şert û mercên hesas û nazik de we ev biryara hilda ser xwe we bistanda û hûn derbazî welat bibana. Gelo backgrounda we yanî xelfiya wê wê a siyasî berî a rewşenbîrî çi bû? Fermî. Mamoste Biryar ne çev û rojekî de hatiye. Got û bêj gelek ser çêbûye. Li virê em sê xort bûn, ez bûm, Doktor Silêman Ilyas bû, Mamoste Husên Ferho bû. Em ser vî tiştî me kar dikir, me digot gelo em karin kom me da kawa bînin Qamişlo, pirtûk newê bîn vê derê û em damezirên. Me peywendî bi berpirsiyarê Kombeda Kawa kir Mamosta Salah Bedreddîn û ewî kêfa wî gelek hat û got ez jî dixwazim ku ku li Qamişlo Kombeda Kawa bê damezrandin. Salek du sal em ser şixulîn em çûn me Rêveberiya Xweser ve li Qamişlo me dan û standin kirin. Di xîlala salekî de Me karibû ruxsetê bistênin û em qismek ji wan kitêba bînine vê derê û em rabitê damezrandin bikin. Şert û merc nedayîne pêşiya me, em ê bi zelalî bêjin ku karê xwe bikin, karin kombendê vekin, pirtûkê xwe bixinê de û karin kovarekî ji xwe re çêkin û karin televîzyonekî ji xwe re vekin. Hemû rê li pêşiya me vekirin. Astengî çênebûn piştî ku me ruxseta wê stand. Baş e mamoste. Ew ew wek min got xwezî te heyama siyasî te ji me re xuyakirin bida ji ber ku em zanin ku hemû yanî desthilatdariya PYD a ku îro kontrola Rojavayê Kurdistanê dike taybet jî li Cezîrê ku gerek yanî di bin şert û mercên yeklayan de wisa derbas bibe. Yanî tu girîdan gel û di navbera we û danûstandina kurdî kurdî, lihevkirina mala kurdî de ene kesê hatiye îro Rojavayê Kurdistanê ew hîwar û mubahesatê çêdibin. Yanî win jî gel û parek in ji vê meselê yan tenê mesela rewşenbîrî we cuda standiye? Mamoste mixabin ne ene kesê û ne PNK li me nahsînin. Her du teref me nahsîn. Me berî vê got ev berjewendiyê xwe hizbî dikin. Gol me behsan de em bi dehê cara ser televîzyona derketine û bar rûniştine û me dan û standin wa kiriye weke xwe dikin her du teref. Mişkile beryara siyasî ya Rojava ne destê Kurdê Rojava de ye. Got destê me bûna wê roleke me jî hebûna. Beryar li Hewlêr e û li Qendîl e. Ne li Qamişlo ye. Got beryar li Qamişlo bûna wê tiştine xweş ji me re çêbûna. Bes niha em bi hêvî ne ev gavê têne avêtin gav nebaş bin. Ew jî ne ENKS'ê dike û ne tev PNK'ê dike. Ev bi dexteke Amerîkî ye. Ne dexteke Amerîkî bin her du nagihine hevê. Her yekî dixwaze wilo bimîne. Ev Rojava bin destê wî de ê dî jî ew ê li derva rûniştine ENKS'ê wilo ji wa re xweş e. Perê wa hene û siyarê wa hene û malê wa hene û millet di bin linga de çê. Bes em hêviya me di va Amerîkiya û Ewropiya de heye ku wa bigihêne hevê çilo li Kurdistana Başûr partî û yekîtî gihane hevê em bi hêvî ne li vir jî me bigihêne hevê ji bo em ji va gefê Tirkî û Ordeganê xilas bin ji bo tiştê mayî jî neçê Got negihne hevê tiştê mayî jî wê herê. Me berî ve got 140 kîlometr maye. Amûd û Qamişlo û Dirbêsiyê û Dêrik maye û Tirbespiyê ma. Çi maye ji me re? Ev milet wê herê kur wê çi bê serê me? Tevgera siyasî wek mişter got ne li gor merhela gomtê de ne. Derfeteke zêrîn ji Kurdê Rojava re hatiye. Bes mixabin em bê xwedî ne. Belê. Mamoste em berî derbas hîn bêhtir kuraniya meselê bibin di rixsetiyê de şert û mercên wergirtina rixsetiya û avakirina komele û kombend û partî û rêxistin û saziyan li Rojavayê Kurdistanê şert û mercê wê çi ne gelo yanê gerek çi bin gerek di bin kîjan heyamî de heya erêkirin û semahiyet jê re were dayîn? Ji bo rêxistinê siyasî şert û mercê rêveberiya xweser heye ev kesê ku di PNK'ê de ne ew şert û mercê wê pêk tînin. Kesê ku di ENKS'ê de ne ew şert û mercê wê pêk nayîn ew îtîraf bi îdareyê nakin ji xwe. Ew ji xwe re kar dikin ev ê dî ji xwe re kar dikin. Bes weke me ev dezgehê roşenbîrî divê em ruxsetê bixînin ew ruxset muwafeqetê em jêr divê sê çar pênc heyv ê hineka tê wê hineka nayê. Ne hemû muwafeqe tê ji hemû kesî re. Ne bi rehetî ye. Yani ne bi rehetî çê dibe. Naveroka şert û mercên wê çi ne? Şert û mercê wê divê tê bi eqd îctîmaî tu li gor eqd îctîmaî kar bike ê ku rêveberiya xweser daniye daye. Bes bi nisbet ji dezgehê dezgehê ê roşenbîrî re gelek rehet e teqîdat tê tune ne. Baş e. Divê Te anî ziman te ku hinek jî yanî semahiyet rixsetê wernagirin. Gelo ev ji bo çi wernagirin? Yanî te ku di warê ewlehiyê emniyetê siyaset di meselê de heye. Xwezî em vê jî nas bikin vê nextê. Ekî siyaset heye. Em di rojhilata navîn ne dijîn. Heta bayê ku em dikişênin bêvila xwe sêr bê wê siyaset e. Tiştek bê siyaset rojhilata navîn çênabî. Belê. Mamoste pirsek hatî aniha yek ji mîvandarên me yê ku guhdar dike û li me temaşe dike dibêje ku bi hêviya wê yekê ne ku mamoste Mihemed Hisên bersiva vê bi vekirî eşkere bide yanî ne ku dijmantiya kesan em dikin lê tenê wek pirs. Gelo dibêje Be'sî li Qamişlî hatine guhartin yan gelo desthilatdariya PYD'ê li Qamişlo hatiye guhertin yan gelo li derveyî welat Kombenda Kawa û gelek komelê de hatine guhertin yan gelo pêdivî û hebûn û nebûnên me wek Kurd li Rojavayê Kurdistanê bi gişteyî li ser me îcbar dike ku em ber ve hevdû bên. Yanî çi şert û merc hene ku heya em bikaribin biqevêzin xwe ser vê meselê re bavêjin û em mecbûr bibin wek Kurd em îro ber hevdû bên. Mamoste tiştekî eşkere ye û zelal e îro desthilatek li vir heye. Ew desthilata PYD'ê ye. Desthilata PYD'ê. Şert û mercê wê hene ekîd. Madam desthilate divê şert û mercê wê hebin. Divê te gor qewanînê wê bimeşî. Bes em weke dezgehê roşenbîrî Em ê kar bikin ji bo em karibin tiştekî bidin ji vî miletî re. Em îro me me iftîtahiya Komeda Kawa kir, me bi zelalî kir, partiyê siyasî hatin, ê ENKS'ê hatin, dezgehê ê rêveberiya xweser hemû hazir bûn û tiştê me dixwest jî me got, em serê xwe ji kesî re natewînin. Em ne siyasetê dikin, em rewşenbîriyê dikin û tiştê ku em bîn rast e û misleha miletê me tê de heye em ê wî tiştî bikin. Got em bikin zindana de jî, got çi bê serê me jî em ê bikin. Divê yek bike, ne tu li hêviyê bêşter bê were bike. Ê me, me ev rê daye pêşiya xwe, em ê di vê rê de herin û çi dibe bera bibêjî ma talî jî desthilatiyeke kurdî kurdî li vir çêbûye nikare li pêşiya rewşenbîriyê bisekinî. Belê. Lê mamoste baş e dest xweş bin. Li aliyekî din jî hûn têne îtîhamkirin ku ev kombenda Kawa ku dixwaze karekî siyasî bike lê bi kirasekî rewşenbîrane. Ev gotin jî derdikevin meydana bûyeran. Mamoste na. Ev gotin ne rast e. Kombenda Kawa ji roja çêbûye ji roja çêbûye dezgeheke rewşenbîrî kurdî ye. Îro jî li Qamişlo wê wilo bimînê. Em dibêjin em ne partîtiyê dikin, em ne hizbîtiyetê dikin, em kurdayetiyê dikin. Rewşenbîr, huner, kelûporê kurdî em dixwazin pêşxin û ji alemê re bidine xuyakirin. Armanca me ev e ne tiştekî dî ye. Bes wek te got Tu çi karî bikê Rojhilata Navîn ille siyaset tê de hebe, bes em xwe dûrî çi em karin em xwe dûrî siyasetê dikin. Em dirajin dar ji nîvî. Belê. Baş e mamoste li ser meydana û li ser medya civakî û rewşenbîrî wek gotar, mijar, nivîs û li ser meydana Facebookê û Twitterê têye nivîsandin li ser van bûyeran, li ser van tiştên îro li welat dibe, Em jî dibînin ku gelek kesên li berketî hin dengên xêrxwaz û nerazîbûnên xwe li hember van kiryaran li van tiştên ane îro dibe wek vegera gelek komelan yan jî bi taybet jî kombenda Kawa li welat yanî nerazîbûnên xwe tînin ziman. Gelo heya çi radeyê winê nirînên van kesên li berketî di ber çava re bigirin yan jî ew nirînên wan ticarî hûn di ber çava re nagirin û hûn paşguh dikin. Zanê mam wan jî we guhdar bikin dostên we, hevalên we ku bika ji we re bêjin haya we ji we hebe ku ev jî desthilatdarî yanî Be'sî ji bo ve nêzîk in, Murabba el Emnî ji we ve nêzîk in yanî xeteriya heye li berketinê dikin. Evaya jî berketiyê we ne heya wisa dibêjin. Fermo. Mamoste murabbe el-emnî îşê me jê tine, murabbe el-emnî îşê xwe ji kesî nayînê. Di wê çargoşa xwe de ye û ne nêzîkî min dibe û ne nêzîkî kesî dibe. Ew li nanê xwe digerin û li pariyê xwe digerin got çilo bigihêne ciyê xwe. Em vî tiştî xwe zanin û berî înekî we dî çi bûye li Qamişlo çêdibû hemû hatibû dorpêçkirin. Em vî karî dikin wextê me kombed aniye virê em dixwazin karekî roşenbîrî bikin. Madem me ruxset stand kes nikarî nêzîkî me bibê. Qewanîn hene, anzome tiştên hene ê li derve va tişta nizanî. Mişkila me û ê li Ewropa û Amerîka ew diwarekî de ne em diwarekî de ne. Em di vir de dijîn û em zanin çi dibê. Sîraeke xurt heye di nav ENKSê de û PNKê de û PNK PYD ez dibêjim jî PYD desthilat e. Êdî ehzabê dî tev tabi'in jê re bê wê nikarin tiştekî bikin. Ema ew sîraa we em naxwazin bikine sîraeke roşenbîrî. Ême em karê roşenbîrî tenê dikin. Em tenê dikin dîn û em siyasetê jî ku em biaxivin kes guh nadê me. Siyasetmedarê her du terefa re jî dirûnin. Çi ENKS bê û çi PNK bê em war dirûnin. Mamoste, mamoste Husên weke me nakin. Belê bibore ji bo mudaxelê te anî ziman te got li vê derê nîzame nîzamek heye û rûniştiye û qanûn û yanî sazî hene li vê derê û rejîm jî te te ew jî bi awiyekî ji awayan te te got dûr û karê xwe dike û li perê xwe digere û vir de wê de. Heya çi derecê meriv dikare yanî gerentor damanata bide ku ev tiştê ana tu dibêje ku evaya serdest e meriv dikare hêviya li pişt vê bavêje. Mamoste hêvît Kurd heye. Îro Rojavayê Kurdistanê em wek dibêjin bi erebî ala safî saxin. Îro gef ê Tirkiyê gelek qewîn ser in. Gefê nîzam gelek qewîn in. Rûs di metar de ne. Ev hemû gef in ser Rojava. Çima xilas dike yek rêziya Kurdî ev diyaloga diyaloga Kurdî got got çê dibê Diriya Amerîkana de û pêşxeriya General Mezlûm ku ev pêşxerî herê serî ku ev pêşxerî herê serî wê hingê demana çê bin û em kan rehet li malê xwe rûnin. Got neçê serî pêşeroja me reş e û tarî ye. Belê. Berî vê bi demekê mamoste pêşengehekî pirtûkan li Qamişlo Hergul hate damezrandin û darxistin. Tê de gelek enwan, gelek navnîşanên kitêba û pirtûkên cuda cuda hebûn. Me dît ku gelek pirtûkên Kombenda Kawa jî hazir bûn û nîşanên wan, enwanên wan, edresên wan diyar bûn bi taybet. Û pirtûkên birêz Mamoste Selah Bedrdîn jî xuya bû tê de berz bûn hebûn yanî ji aliyê din ve gelek nivîsandin û gelek navnîşan jî qedexe bûn wek nivîsên Cankurd. Win wek kombendeke rewşenbîrane win çawa li vê hala hanê rewşenbîrî dinirin bi taybet jî ku em ê bên ser rewşa kombendê yanî bi awayekî siyasî wek em ana nîqaşa wê dikin lê gelek edrês jê re erêkirin hebû û gelek navnîşan jî yasax bûn yan jî qedexe bûn ku derbazî hundirê vê pêşengehê bibin. Mana xwe ew xetên sor hîn û hîn jî di hidûdê xwe yî giran de hene, zehmetiyê yanî em ê wek rewşenbîr çawa winê bikaribin van sînoran bihejînin û xîtaba siyasetê bikin di vî warî de. Ev bi qey me hejand. Wextê me kombenda kawa muşareke kir di vê di vê di va pirtûka de û pirtûkê kombenda kawa hat danîn û wek te got taybet ê mamosta Selah Bedreddîn. Te jî ekîd xwendine me seba jî xwendiye çiqa got hicûm heye ser Rêveberiya Xweser. Rêveberiya Xweser qebûl kir û hişte muşareke bikin, ez dibê qey nehiştin qamûsek di qamûs derkevê ew jî got got ne di wextê xwe de talebê xwe qedimandin. Me berê înekî qedimand û alem jî wextê hatin bi rastî jî ciyê me devê derî de bû kî derbas dibû got meyzan va kitêbê kombeda kawane diman ecêmayî digot çilo Hiştine ku ev kitêb li vê derê di vir de bêne di vê pêşengehê de bêne danîn. Ez dibêjim ew tiştekî baş bû, Rêveberiya Xweser tiştekî baş kir û da xuyakirin ino xetê sor tune ne kî çi tînê bîne bîne Baş e li ser li ser qedexe qedexekirina hin navnîşanên dî hûn çi dibêjin di pêşerojê de gelo çi bibe? Mamoste me pirsî bersiva dane me got ne di wextê xwe de qedimandine. Wilo ye ne wilo ye vica em nizanin. Got ne di wextê xwe de teleb hatiye qedimandin. Baş e mamoste hin kes hin xwendin hin rexnegir dibêjin ku yanî Kawa bi awayekî dîplomasî kar û barê xwe dike Dibêjin ku ger Efrîn û herêmên dî ji destên îdara zatî neçûba, mumkîn e ku ev îdara zatî jî îro her tişt qebûl nekiriba. Ne dan û istandinên mala kurdî-kurdî, ne ev vekirina deriyên rewşenbîrane wek kombend û gelek komelên dî. Mana xwe yanî deriyên ku li îdara zatî vedibin, ewana dibin zor û zext û şert ku heya îdara zatî jî van tiştan qebûl dike. Mamoste îdara zatî wextê çêbûye ekîd merahil in. Merhele qûnaxek çû qûnaxek de. Niha taban qûnaxa qels de derbas dibe. Piştî ev tişt çûn. Bes ev ne karê me ye, siyaset ne karê me ye. Em ême armanceke me hebû. Em vê kombedê li Qamişlo çêkin. Em çûn ruxset dane me û me dest pê kiriye çêdî. Çi di nav PNK de û ENKS de çê dibê, tenazulatê çê dibin, ew gerek ji hev fêm bikin, ew siyasetê dikin, ew hizbîtiyetê dikin, êm em rewşenbîriyê dikin. Elmuhim cî rê ji me re vekirî bê, xetê sor ser me tune bin, em ê ji her du terefa re bijîn saeta we xweş. Belê, lê mamoste roja îro yanî kombenda Kawa ne tenê wek kombendeke rewşenbîrane tê naskirin, her wiha rol û bandora wê ya siyasî jî xuyay û berçav e. Yanî Di aliyekî din de meselen em bêjin wek kesayetî û roldarekî mezin birêz Selah Bedredîn yanî şexsiyetek mezin e di warê fikr û raman û nivîsandin û têgihîştin û rexne û rexnegirî û her tiştî de yanî di pêşengehê de wek te jî anî ziman ku kitêbê wî wisa bûn. Gelo ev ev tesîra han di pêşerojê de wê çawa be ku Bingeha wê danûstandinên siyasî hebûn ku heya ev kombend derbas bû ji ber ku birêz Selah Bedredîn xuya ye bi hest û helwestên xwe bi gotara xwe gelekî rexne di derbara îdara zatî de nivîsandibûn li ser televîzyona di hevpeyvîna dan di nivîsên wî de di gotarên wî de di helwesta wî ya siyasî û xuyakirî de evaya deriyekî yanî gelo li pêş siyasetê jî vedike ne tenê rewşenbîrane. Niha em di warê rewşenbîrî de diaxivin lê kirasê Kawa ne tenê rewşenbîrî ye her wiha cenahekî xwe yî siyasî û fikrî jî heye tu bikin nekin. Ekîd wê hebê ev tişt. Mamoste Selah li Bêrûtê û li Hewlêrê karekî xurt di ber kombenda Kawa de kir û ew jî hingê jî ew sekreterê hizbekî bû. Sekreterê girtina gel bû. Kî siyasetê de hebû û rola siyasetê tê de hebû û kî diçû digot ev te ev dezgeh dezgeha hevgirtina gel e. Îro hevgirtina gel nema. Çû. Îro me li Qamişlo me ev der ev ko me damezrand. Em pênc kes in. Em her pênc kes em helwestê xwe didin em ê çi bikin û çi nekin. Em li gor ciyê ku em tê de kar dikin. Taban divê tektîk hebe, divê divê em hesabê hemû tiştî bikin. Îro em li gor berhelê ne, li gor Erde em tê de xwedî dibin, em li gor wî tiştî em karê xwe dikin. Em fetra berî çû taban siyaset hebû, rola Selah Mamoste Selah gelek tê de hebû û alimê digot Selah Bedreddîn e û siyaset jî wê bike vî de dîn Mamoste Selah kesekê keseteke siyasî bû û em hemû nerînê wê nas dikin. Li vir tektîka me wê muxtelif bê ji Hewlêrê jî û ji Bêrûtê jî. Belê. Lê lê mamoste yanî birêz Selah Bedredîn wek şexsiyekî îtîbarî û serperiştiya Kombenda Kawa jî li Başûrê Kurdistanê û her wiha li gelek salan jî li Ewropayê û li deverê dî kiriye. Gelo bi nirîna we li gorî agahiyên we tu danûstandinên siyasî di navbera îdara zatî de û birêz Selah Bedredîn de çêbûne gelo heya tiştekî wisa meydan û zemîneke wisa hate peydakirin ji bo vegera Kawa li Qamişlo? Na mamoste. Ez têkiliyên mamoste Selah Bedredîn re hene. Ti danûstandin nav îdara zatî û mamoste Selah Bedredîn de çê nebûye. Ev têkiliyê di nav rabîta Kawa de û îdara zatî de em her sê kes pê rabûne û heta me îdara qanî kiriye ku ruxsetê bidê me û me li vê derê damezrand û me vekir. Têkilî di nav mamoste Selah Bedreddîn û îdara zatî de ez dibê qey heta roja îro jî tune ne. Baş e. Mamoste Fikir cuda ye. Fermo, fermo kerem bik. Belê. Mamoste li aliyê din hin komeleyên din ên civakî û rewşenbîrî jî hene haziriya xwe kirine hineka jî li wê derê wan jî bîrweyên xwe vekirine. Di gelek postên wan de yan gotarên wan de dema em guhdar dikin li ser medya civakî bi taybet dibêjin ma ene kesê û PYD'ê li hevdû kirine ma ma mala me çi şewitî em jî herin li wê derê bîrweke xwe vebikin. Ê ma şara kurdî wê bipirse ma gelo hûn girêdayî ehzaban e heya hûn vê gotarê dibêjin, heya hûn vê nirînê dibêjin. Te jî destpêkê de te anî ziman te got gelek komele û civînên rewşenbîrane hene girêdayî partiyan e. Evaya îtîham e tewembarî ye yan heqîqet û rastiyek e ku heme yan jî bêtirê komelên rewşenbîrî girêdayî partiyan e. Mamoste ne komele girêdan partî wa çê dikin. Her partî partî wa çê dikin û partî wa deem dikin û partî wek dibêjê cî ji wa re dibînin dema madî didin ew hemû tişt çê dikin her yekî dixwazê destgihî wî ji êdî gelektir bê. Ev ser astê Qamişlo min dibîn şeş şaxê nivîskarê Kurda hene. Çima ê şeş şax hebin? Her şaxek deverekî ve girêdayî ye. Ev ev wilo ye, waqe wilo ye, heqîqet wilo ye cem me. Ê baş e mamoste hûn jî wek kombendeke ana tu dibêjî em serbixwe ne, nirîna me cuda ye, em xwedî helwest û gotar ne û em nayên guhertin gerçî jî were pêş me em ê kar û xebata xwe berdewam bikin li Rojavayê Kurdistanê bi taybet jî li Qamişlo. Evaya hûn ê çawa bikaribin li gel wan komele û komikên ku partiya nav lê kirine rewşenbîr danûstandinê xwe bikin û bi ber vê yekîtî û gotareke rewşenbîrane de biçin. Mamoste, em em ser bi xwe ne. Em ser bi xwe kar dikin, em ne bi terefekî girêdane ji ber lo heta vêga ciyê me jî tune. Me kitêbê xwe xistine qel'a kefê de. Em di wir de karê xwe dikin. Em yani ciyekî kombeda ka wel Qamişlo tune me nikar bi ciyekî ji xwe re bikirin lîn û madiya me tune bû. Me xistiye qel'a kefê de kitêbê xwe em çalakiyê xwe di wir de berdewam dikin. Bes hêdî hêdî em ê xwe bigihêne wa kesê roşenbîrê me yê Rojava em karibin têkiliya bi war çê bikin em karibin wa hijmarê wa kêm bikin wa dûrî hizbiyetê bikin. Siyaset hey mejiyê me de bes dûrî hizbiyetê bikevin hingê wê em ê bêjin va roşenbîrî Rojava rojnamegerî Rojava pêş dikevî û dûvre jî mamoste ev nivîskarê mezin di Rojava de tune ne hê nehatine xuyakirin herekî werê ji xwe re pirtûkekî çêkê û bêbaz nivîskar im nivîskarê nivîskar hê Rojava çê nebûye Markîz û Tolstoy û Çêxev li cem me çê nebûne. Mamoste ev zor û zordariya heye, ev heps û zîndanên di ser Kurdistanê re derbas bûne, ev qirkirina han, ev bi sedan hezar însan koçber û bênan û bêdan û bêav û bê her tişt û tazî maye îro wê çi çandê bide pêş? Mixabin. Belê mamoste, li ser helwest û guhartina nirînan û gotaran Piştî yanî piştî we li Qamişlo cih û baregehên xwe we vekir û hinekî dî jî vekirin ka gelo helwesta we wek helwesta rewşenbîrane wê neyê guhertin di derbara binpêkirina mafê însanan de, di derbara revandina zarokan de, di derbara kurdîniya rewşa kurdî bi gişteyî îro Rojavayê Kurdistanê di warê zîndankirina mamosteyan de îro li dar e Ku helwesta we welo gelo ê çi be yanê wê neyê guhertin li hemberî vê yekê. Ji ber ku yanê zanebûn ji me re dibêje ku gava tu du renga tevlî hevdu bikê, em bêjin sor û spî tu tevlî hevdu bikê, ne rengê sor cuda derdikeve û rengê spî cuda derdikeve, lê rengekî hevbeş bi derdikeve. Win wek rêxistineke wisa îro we nigê xwe daniye erdê li welat. Gelo helwesta we wê dîsa bi wê hidetê, wê şidetê, wê quwet û hêzê wê bimînê li ser binpêkirina mafê însanan li Rojavayê Kurdistanê yan wînê li ser hin xelekan yan tabî em ê şahid bin li ser vê meselê yan jî win win îsrar in ku helwesta we wisa bimîne. Mamoste ez ê vêga bija wek kesayetî bi te re biştexlim. Fermo. Ne weke kombendî û kombend em pênc şeş hebin heya Îdirê. Ev pirsa te kir ev kesayetî ye. Me got kombenda ka wa karê xwe yê roşenbî dike. Bes ez wek kesayetî wek Mihemed Husên. Ev kiryarê îro Rojava çêdibin, em her roj rexne dikin. Îro Rojava tiştine xirab çêdibin, ne nan heye, ne gaz heye, ne kehrebe heye. Îro mamoste got digirin, mamosteyê Amûdê têne girtin ê Dirbêsiyê. Taban em ne vî tiştî tevî şermezar dikin. Mamoste çê nabê bê girtin, mamoste cihê wî dibistan e. Rêveberiya Xweser tişt nadike li gor xwe, li gor eqdê xwe îçtîmaî çêkiriye. Ew eqdê îçtîmaî, ew eqdê îçtîmaî ewa çêkiriye. Nehatiye wela hilbijartin çênekirine û raya milet nebirine. Em ne va kiryara ne, va kiryara şermezayî jî dikin. Her roj jî ez ser televîzyona derdikevim her în carekê ez va kiryar şer ez wek kesayetî dibêjim bes Kombed em karê roşenbîrî dikin, îşê me siyasetê tune, bes helwesta me zelal e û xuya ye. Yani yani rewşenbîr ew jî bi xwe hel yani helwestdarî ye. Gava em dibêjin rewşenbîr berpirsyarî ye, mesûliyeta civakê ye eva ya. Dema tu dibêjin ku tu bibîne civakeke xerab û ji hevdû qetiyayî û şeliyayî ye, bizanibe ku rewşa rewşenbîrên wî welatî û wî miletî xerab e. Yanî rewşenbîrane helwest û gotar e. Hinek dinivîsînin mamoste anha ji me re dibêjin ku gava kombenda Kawa yanî bêhelwest û helwestdarî bimîne, Demekê rawatiyê didin ev rejîma han yan jî ev desthilatdariya îro li Rojavayê Kurdistanê hukimdariyê dike. Rawatiyê didin heps û zîndan û zarok girtinê û mamoste girtinê û tiştê dibe. Yanî heqê wan jî wisa heye diaxivin. Kerem bik. Mamoste em ne wilo difikirin. Em difikirin em Kurd in, em di Rojava de dijîn. Em jî baz din ku weke te kerem kir yanî em ji vir baz din. Em ser xaka xwe ne. Bi hezara ji vir çûn û dev ji Rojava berdan. Divê em tiştine qebûl bikin het çiqa tehil bê jî. Bes divê em kar bikin em va tişta serrast bikin. Jê re hetine îro rajim xwe û birivim. Ez 33 sala li derve me me piştî 33 sala ez hatime Qamişlo. Ez xaka min e û erda min e. Rojhilata Navîn tev zan tiştê de çêdibê. Got em tev bazdên Rojavayê vala bimîne ji xwe Rojava vala bûwe. Em em ê gav bi gav hêdî hêdî muzakere bikin îro got ev yek rêzê çû serî wê hemû tişt bê guhertin. Em ecele nekin ez tenê ez nikarim me sistemê tenê biguherim. Tenê ji bo bêranîn ez bînim bîra te. Kesayê me li Ewropa û li Amerîka ya bo tu çûyî wê derê sosyalê xwe distênê te kehreba te heye ava te heye hewa paqij cem cem te heye hewa paqij cem me tune bes tehmûl dikin ji bo em dev ji xaka xwe neberdin erê desthilatiya PYD heye erê te'de heye erê bes Dimînê desthilatiyeke kurdî divê em alîkar bin. Çi mane kesê pê re îro mufawedata dike? Mana tu dixwazê bigihê pê re armancekî ji bo em karibin vê derê xweştir bikin. Jê re hetir tune em ji baz din. Mamoste ji bo hinek ez bînim bîra te jî yanê bi hezaran bi hezaran bi dehhezaran xortê me yê reviyan ji welat dema PYD desthilatdar li Efrînê li Kobanî li Qamişlo îro desthilatdarê jî li Helebê li deverên dî Ku bêtirê xortên direviyan me jî didîtin ku digotin em ji ber eskeriya neçar, ji ber desthilatdariya PYD'ê em reviyane. Ne Tirk li wir bû, ne Ereb li wir bû, ne daiş li wir bû. Bêtirê xortan, bêtirê miletê Kurd di dema desthilatdariya wan de reviyan. Yanî milet ne ku ji xweberiyê wellahî ji ji kehreba Ewropayê hez kiriye heya hatî vê derê. Yanî bingeha pirsan jî însan rewşenbîr divê li van tiştan xwedî derkeve, xwedî gotar û helwest be. Mamoste çilo qonaxa penaberiyê çilo çê bo Rojava. Destpêkê de destpêka şoreşa Sûrî de sînor vebûn û bi hezara xwe li sînor re xistin ne desthilatiya PYD hebû ne DAIŞ hebû ne serê 140 50 ji miletê me xwe li sînor re xistin û çûne kempê Başûr. Û ji wir jî çûne Ewropa, jiyaneke xweştir digeriyan. Ev ne li welata digeriyan, jiyaneke xweştir digeriyan. Belkî heqê wa bê jî em nikarin we şermezar jî bikin. Dûvre ez bi te re qonaxa dê diwa eskeriya neçar çêbûn. Xort reviyan çûn. Qonaxa sisiya gelekî ji bo xwendinê çûn. Wilo çêbû. Hemû tiştî divê em reş nekin. Belê. Belê. Mamoste di rojên pêş de win wek kombenda Kawa. Projeyên we yên siyasî gelo hene yan tune yan seqafî siyasî ji bilî ku peydakirina şev û şevînên helbest û gotaran xwendina romanan û peyda tiştê wisa yanî hala siyasî hûn jî pê ve muteelliq in hûn jî pê ve girêdayê ne îro li Qamişlo tiştê dibe hûn dikarin nav di navberiya kurdî kurdî de yanî amîlekî îcabî bilîzin. Mamoste em nikarin tiştekî bikin wek Kombenda Kawa. Berî Kombenda Kawa ji çê bê em gelek roşenbîrê Rojava me xwe da hevê em nav her du terefa de çûn û hatin. Kesî biya me nekir û kesî li me nehesand. Û ne bi hev re nedirûniştin ku ne Amerîka bûna. Ku ne qewetek wek Amerîka bûna tevgera Kurdî Rojava nedigihan hev. Ne ez wek kesayetî karim tiştekî bikim nav hemû leyan de û ne wek kombenda kawa û ne wek yekîtiya nivîskara jî. Ew li me dimeyzênin bi rengekî û em bi rengekî dî difikirin. Ê ê hizbî bi hizbîtiya xwe difikirê heta roja îro li min nehsinî. Bes wextê Amerîka ye dextek Amerîkî ye mecbûr e herî bikê. Bê em nikarin tiştekî ser erdê biguherin. Ev rastî ji te re dibêjim. Got ne Amerîka biguherîn tiştek nayê guhertin. Mamoste roşenbîrî bikin. Ev ji me tê xwestin zêde em nikarin bikin. Ev zêdeyî qeweta me ye. Baş e. Nirînek heye dibêjin ku ev kombend, ev komele, ev yanî rêxistinên îro derbazî welat dibin, dibêjin ku desthilatdariya PYD'ê bi dehan û bi sedan sazî û rêxistin û komele û televîzyon û radyo û her tiştê wan heye. Yanî ev komelên îro derbas dibin bi awayekî pesîv û sist û bêteqet û bêquwet û bêhêz wê nikaribin li ser rewşa heya ku armanca dane ber xwe, rewşa rewşenbîrane jî wê nikaribin tesîra xwe bikin. Yanî mana xwe li hember tiştê çiyayekî gelekî mezin û hêz û hêzdar bi pere, bi esker, bi quwet, bi heps, bi zîndan, bi kehrebe, bi nan, bi dan, bi zirx, bi her tişt Hûn çûne hûn dibêjin ku em ê li vê derê rewşa rewşenbîratiyê ku biguherin û musahemê bikin yanê. Ne ku divê hûn neçûbana ji bo şaş neyê fêmkirin lê hûn ê nikaribin yanê gelo hûn ê karibin li hember hêz û hêzdariyeke wisa xwe îsbat bikin. Mamosteyê delal, ma me nereşte şûrê xwe û me hatine şerê rêveberiya xweser bikin. Ev tişt ji me bi gelekî meztir e. Em hatine karê roşenbîrî dikin. Em hatine em ê her 15 roja ji xwe re semînarekî çêkin ser hunerê Kurdî, ser kelûporê Kurdî, ser çanda Kurdî, ser dîroka Kurdî. Em ê gokaribin imkaniyetê me çêbin, mesela di sê nivîskarê me hebin ramanek Di doyê xweşik nivisandin, em ê ji wan re ça bikin? Zêdeyî wilo em nikarin tiştekî bikin. Bes sibe gola ev desthilat ku ENKS'ê û PNK'ê gihane hevê bû desthilateke ya giştî ya Kurda tefa, em ê bi ca dawa tiştna li wan bikin, em ê û em ê xurtir bin dûr de. Îro em li gor xwe gavê xwe davêjin. Em nêzîkî siyasetê nabin û ne ji heqê me ji em nêzîkî siyasetê bin li nû kes li me nahsênê. Me berî ji te got, wek kesayetî em çûn û weke roşenbîrî em çûn. Em me ku me da kawa aniyê em ê karê xwe yê roşenbîrî tenê bikin. Em nêzîkî siyasetê nabin. Em nêzîkî siyasetê bin em ê hinda bin. Em ê jî bihelin, em ê bin wek va hizb. Sibe tu ji karê hizbekî li vir çêkê û de'mê were û têperê xwe tê mala xwe rûnê bi mirtah. Mamoste bibore yanî siba ziyanên siyasî bigihînin vî miletî em bêjin desthilatdariya PYD'ê ya nîzam ya deverên dî îro bên ku rewşa Kurda hinekî cuda bibe heps û zîndan li dar keve xwedê neke ku li wê derê wî dê bêhelwest bimînin gelo yan wî dê bêjin em rewşenbîr in karê me bi siyasetê tune ye. Mamoste min got karê siyaset di xwîna me de ye. Bes îro du teref hene. Ew her du teref ser vî tiştî dişixulin. Ev teref kengî gihane hev desthilateke Kurda bi giştî çêbû hingê hilwestê me çêbin. Îro hilwest ez ê dîfaa NKS'ê bikim yan PNK'ê bikim ez jî bime terefek ji wa terefa. Ez xwe nakim teref îro. Îro em dê di qonaxeke gelek gelek zehmet de derbas dibin. Divê ez nebim teref. Ez divê hîfazê ser xwe bikim heta ev qonax derbas bibê. Kengî derbas bû? Niha qonax, niha sîra'a nav her du terefa de. Ez ê ji bo çi xwe bikim teref? Ez ez divê ez kurdîtiyetê bikim ne hizbîtiyetê. Tê bi ser hizbiyetê dikişênê. Ez hizbiyetê nakim. Min dev ji ehzaba zû de berdaye. Û bê hizbiyet jî hey nameşê bes îro. Em ê karê xwe yê rewşenbîrî bikin. Heta ev kes gihane hingê bê helwestê xwe derxin. Belê. Mamoste berî vê bi demekê bi hin komele û rêxistin û saziyên rewşenbîrane serdana birêz Mezlûm Ebdî kiribûn û danûstandin û hinekî li ser rewşa welat û Rojavayê Kurdistanê axivîbûn weke ku derbazî ragihandin û medya civakî jî bû. Gelo hûn jî weke şand di hundirê wan danûstandina de mîvandarî hebûn yan nebûn? Di wê şandê de ez beşdar bûm. Ha tu hebû. Rewşenbîrî çû ez beşdar bûm. Em çûn bi General Mezlûm re rûniştin. Em sê saeta pêr pêşwaziya me kir. Rewşa siyasî bi giştî ji me re got û behsa karê rewşenbîrî kir û weke bûn daxwaza me in û ev nêzîkayî çêbibê. Hê berî nêzîkayî û bi enekesê re jî rûniştin, bi mamoste Siûd El Mela jî rûniştin, hat ser vê tawlê em pê re rûniştine, me got divê nêzîkayî çêbibê, divê hûn bikin hev, em bi sê caran mamoste Siûd re rûniştin, ev xortê vêga li cem min jî ew jî hazir bûn û bi kek Mezlûm re jî em rûniştin, me daxwaz kiriye in û ev yekrêziya kurdî çêbibê û piştî wê çêbû, me got li hev rûnin, em li hev rûniştin û va qûnax bi qûnax Dimeşê. Hêviya me ye inu ev qonax herê bi dawî. Go bi dawî bû serkeftine ji Kurdê Rojava. Go bi dawî nebû rojê me tarî ne. Ê baş e, we wek kesekî şahid li ser van bûyeran kek Mihemed Hisên ku hûn li gel Mezlûm Ebdî jî rûniştin di nav gotinên wî de, axaftinên wî de wek kesekî rewşenbîr, wek kesekî îro wek me got şahid û berpirsiyar Gelo çi xwendina we ji gotina wî ya bi giştî re hebû yanî di warê bêhtir di warê siyasî û berpirsyariya dîrokî de? Tiştê ku me jê me jê fêm kir dixwaze yekrêziyeke kurdî çêkê. Xwe dibîne kurdekî rojavayî kêfa me ji vê re hat û dixwaze va danûstandina bigihê serî û hişmendiya hişmendiyeke vekirî û zelal me re ştexilî in û got em di riya Amerîkana de em negihine hevê wê rewş wê xirab bê li vir. Ew jî gihaye vê qenaetê û vê heqîqetê û em bi hêvî ne got ew karibê vî tiştî bigihînê dawî. Û got tengasî, ekîd tengasî li pêşka wî hene. Gelek ji her du terefa jî naxwazin ev danûstandin her bi serî. Ê got mustefîd. Mamoste bêtir em di warê desthilatdariyê de dibînin yanî tawanbariyê giran çêdibin. Îro aliyên ku ne wek wan difikirin tawanbar dikin, rewşenbîrên ne wek wan difikirin bi îtîhamata gelek westandine hevdu. Gelo nirîna Mezlûm Ebdî di vî warî de çi ye? Nabêje ku meselen em bêjin em yanî bera bi nav jî bikin berî vê bi demekê em bêjin ew helwest gotariya te ye tu azadî çawa bersivê didi. Yanî Mezlûm Ebdî jî dît ku çawa desthilatdariya PYD'ê tawanbarî û xiyanet di derbara Başûrê Kurdistanê û pêşmergeyên roj û her wiha partiyên di hundirê ENKS'ê de her wiha rewşenbîrên ne bi refê wan re jî Yanî ev nakokî wê çawa werin çareserkirin û yekîtî û yekrêziya mala kurdî jî li dar e. Mamoste PNK beyanek derxist, beyaneke hişk hişk derxist. Piştî wê ENKS'ê jî beyanek derxist, ew jî wek wê hişk bû. Kesê got çûn General Mezlûm re nûştin, gola va beyanek wilo derxistî. Ê got piştî wê bi du saeta we jî beyan derxist. Yanî tiştê wa kir we jî kir. Hûn dibine weke hev. Her du teref wek hev difikirin. Mişkile tev di vir de ye. Kes li hêviya êdî nasekinî. Mişkila hemû di vir de ye. Mişkila me di vir de ye. Ev wê beyanekî derxê, ev beyanekî derxê, wê bica herin cem General Mezlûm. Belê belê lê niha birêz Mihemed Beyana me deyn tiştekî Amerîkî tiştekî ji me re bikin bikin nekin em tiştek li vir çênabî. Baş e Ne tiştekî pêş dixin ne paş dixin. Belê lê ku Mihemed Hisên kombenda Kawa ez yêdî em gava beyanekê bînin der heps û zîndanên me tune ne mamoste tenê gotara me heye lê ku devera aliyê dî gava gotinekê dikin bi qirka însana digirin dixin heps û zîndanan de evaya mixabin tişt di vir de heye em dixwazin ev tişt kesê ji bar kar û barê rewşenbîrane ye ev helwesta we We çi neqilan ji Mezlûm Ebdî re? Yanî tirsên we çi bû, hêviyên we çi bû? Ji aliyê we de we çi di çentê we de hebû ku we ziyareta wî kir? Yanî hêviyê me û daxwaziyê me hemû ser yekrêziya mala kurdî bû. Ser ku ev yekrêzî herî serî. Em daxwaziyê çi dikin? Ême em zanin, em hemû kesê Rojava em zanin divê yekrêziyeke Kurdî çêbê. Û me eşkere got, me got PNK desthilat e, sîlah destê wê de, pere destê wê de, qewet destê wê de, heps û zindanê we hene, ene kesê tiştekî wê tune. Divê tenazilê herî mezin PNK bike. Me ev tişt gihaniyê de û wî jî got ev tişt rast e, em zanin. Û em ser vî tiştî me pê re da û stand û gelek Kêfa wî hat û li me hesand û em dibîn gav gav sekinî. Fetra ev ev fetra ku hate sekinandin Amerîkî ne hazir bûn îro va Amerîkî hazir in û va di di cara jî Amerîkî bi her du terefa re dirûnin em bi hêvî ne nêzîk bigihine hev. Roşenbîr mamoste ez tiştekî dibêjim. Di dinyayê tevî de Siyasetmedar welata çê dikin û siyasetmedar welata xira dikin. Ê welata xweş dike roşenbîr e bes roşenbîr nikarê welat çêkî. Tu li Ewropayî. 400 salî herba dînî li Ewropa ma. Herba elemî ewil Ewropiya çêkir û ya di dua Ewropiya çêkir. 60 milyon însan ji hev kuştin û Ewropa hemû demirandin. Wextê mutemerê Potsdam çêbû ê silhê Ewropî vegeriyan hingê roşenbîrê we distûrê Ewropî nivîsandin. Distûr ji bo însan nivîsandin. Hatin cem siyasiya got ser kursiyê rûn bes wilo roşenbîriyê me hê em negihane wê asta wa roşenbîriyê Ewropî. Gelek ji me re divê mamoste. Başî gazinên te gazinên te li van rewşenbîran çi ne? Ev kesên rojekê li vê derê û roja dê li aliyê dî û bêhelwest û bêgotar dimînin. Wilo ye, waqî me wilo ye. Roşenbîrê me lawaz in. Roşenbîrê me feqîr in, belengaz in. Tesîra siyasî ya li wa heye. Malê siyasî roleke mezin dileyîzê. Malê siyasî. Malê siyasî tu dibêjê rola xwe dilîze mamoste? Rola xwe dileyîze. Ev çiqasî mamoste tesîrê dike li ser biryar û gotara rewşenbîran yanî? Gelek dihêle ku ne azad bî. Madem tu malê siyasî tistênê tu ne azad î. Gelo ev tişt li Rojavayê Kurdistanê heya çi derecê metirsiyên me hene yanî em îro qedera xwe radestî rewşenbîran dikin. Madem şeş şaxe ne çima wî şeş şaxe bin? Aha. Ev e. Heqîqet wilo ye, waqe wilo ye. Aha, aha, aha. Baş e. Mamoste pirsek de hatî ji me re dibêjin ku cihê we girtî li wê derê kes fînansa we dike, kes piştgiriya we ya diravî dike ji rêxistin û saziyên navnetewî yan hundirî yan îdara zatî. Kes alîkariya me nake. Me got heta cihê me jî tune em di kefê qel'a de me pirtûkê xwe xistine wir de û çalakiyê xwe di wir de dikin. Cihê we standî mamoste. Got kesayetiya alî me bike ji kesayetiya tenê qebûl dikin. Ji rêxistina em qebûl nakin. Ji bo em nekevin bandora we de. Baş e. Cihê we standiye ez nizanim ku heya çi deverê rast e. Gotinek hatiye pirsek hatiye dibêje ku heya kombenda kawa cihê xwe yî cografî li hundirê Qamişlê standiye di navbera hukimdariya desthilatdariya PYD'ê de û nîzîkahiya Murebbe El Emniyê di wê ortê de ye li nîzîkî mekatibê û bîrowên ENKS'ê. Yanî dibêjin delalat û remziyeta hilbijartina we ji wî cihî re çi ye? Mamoste, zanê Qamişlo, Qamişlo her şari'ek desthilatek tê de heye. Yekî desthilata PYD ye, yek ya Nîzam e, yek ya Sotoro ye, yek ya Dîfa El Wetenî ye. Ciyê ku em tê de, ey li vir PYD ye. Alê dî nîzam e. Em di bin mekteba partî ya PDKS'ê de ne. Em di qebo de ne mekteba partî PDKS'ê. Tam tam mana xwe mana xwe pirs yanî rewa ye. Pirs jî dibêje ku ewana wan xwe parastiye bi ENKS'ê û li hemberî nîzamê li aliyê dijî ku PYD'ê desthilatdar e. Û îdaretê sicûn jî di rexme de ye. Û şorbe ye. Qamişlo wilo ye. Baş e mamoste spas dikin ji bo tevlîbûna te. Ez ê helwesta te ya dawî bigirim bi giştî ji partiyên me re rêxistinên me yî siyasî re pişt re ji bo rewşenbîran ez ê bigirim kerem bik. Mamoste tiştê em ji rêxistinê xwe yî siyasî dixwazin ev danûstandin bi dawî bibin. Bi dawî bû serkeftina Rojava ye. Bi dawî nebû Şevê tarî pêşiya min e. Ez ji roşenbîrê xwe re dibêjim, roşenbîrê. Rojava, rewşenbîrê me li Ewropa divê zanibin waqi'ê em tê de dijîn çilo ye. Rewşenbîrê me divê azad bê. Got ne azad bê, me jî azad nabê û nikarê xwe pêş xê û nikarê tişek ji miletê xwe re biqedimîn. Ez wala bim ez ji xwe re saziyeke rewşenbîrî çê bim tabi'ê hizbekî bim, ez werim propaganda ji wê hizbê re çêkim min miletê xwe ji bîr kir. Ê rewşenbîr divê ji boy kurdayetiyê kar bikê. Ê hizbî li cem me hizbîtiyê tê dikê, ê rewşenbîrî divê ne hizbiyê tê bikê, divê kurdayetiyê bikê. Got wilo bikin wê serkeftin çêbibê û em ê karibin miletê xwe pêş xin. Û spas bo te. Mamoste spas. Ji bo di nava vê van kefte leftiyên dawiyê de siyasî û civakî û rewşenbîrî de Efrîn heya çi deverê di hiş û hişmendiya we de li wê derê li Cezîrê li Qamişlo li gel nirînên we civînên we li gel Mezlûm Ebdî û etrafên siyasî û rewşenbîrî Efrîn heya çi deverê di hişmendiya rewşenbîrî de heye? Efrîn û Serê Kaniyê di wijdanê miletê Kurd tevî de ye li Cizîrê. Weke ku em pê têşin, çilo ehlê Efrînê û Serê Kaniyê pê têşin, em jî pê têşin. Em jî Kurd e. Efrîn parçek ji laşê Kurdî ye, parçek ji laşê me ye ku parçek ji laşê te jê bê. Çi qatê bi êş û azarê behsê. Eyn wilo ye. Çi çalakî çê dibin navê Efrînê û Serê Kaniyê tê gotin. Ev êş û azarê me ne. Em nikarin va tişta ji bîr bikin bes tiştine ji van meztir in. Tiştê ku çêbû ji van meztir e. Biryareke navdewletî bû ev tişt hate serê Kurdan. Belê. Mamoste ew kesên îro wek dijberên rewşenbîrane yanê bi nav dibin, Laiha Sewda li cem îdara zatî heye. Hûn hewl didin ku navberîkê di navbera îdara zatî û vê ev lîsteya reş ku wan bi nav kiriye tê de navê bi sedan, bi dehan gelek navê rewşenbîr e û hunermend û şêwekar û dan û standa tiştê wisa de heye. Hûn dixwazin navberiyekê di vir de çê bikin û vê çêrokê jî hinekî bi ber ve ronahiyê ve bidin. Xwedê mamoste ez nizanim lîsta reş heye tu de ez nizanim ez ne di istixbarata bû ne di asayîşa de me. Bes got tiştek destê me bê Kes in bi me re bidin û bistên bê navê min di starej de ye û nikaribin alîkariyê me re bikin belkî min gav newilo jî bavêjin. Ê baş e ez navê xwe didim te mamoste. Ê navê te baş e. Baş e. Ez ê navê te bigihim cihê berpirsiyar. Spas dikim birako Mihemed Hisên spasiya te dikim. Li dawiya min spasiya mamoste Mihemed Hisên dikin endamê Komîteya Birêvebiriya Kombenda Kawe li Qamişlo. Bi awayekî zindî bi me re bû, bi rastî ez jî gelekî kêfxweş bûm li ser bersivên wî. Spas kek Mihemed. Spas bo te jî. Gelek spas. Şeva te. Her bijî, her bijî. Spas. Belê temaşevanên hêja bi vî awayî em gîhan dawiya programa xwe, dawiya programa heftenameyê li ser ekrana Rewşen TV bi navê xwe Înayet Dîko bi navê dost û hevalên xwe yên karmend em spasiya we hemî dikin. Her bimînin di xêr û xweşiyê de, her şad û bextewar bin. Êvar baş. Girê sîra bi nîske le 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 meyro Gir xopanê bi nîske to li ciwanê meyro Girê sîra bi nîske le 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 meyro Gir xopanê bi nîske to li ciwanê meyro Xweswara îske îske le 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 meyro Xwesiyê meyro babilîske to li ciwanê meyro. Girê sîra bi sîre le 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 meyro Gir xopanê bi sîre to li ciwanê meyro Girê sîra bi sîre le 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 meyro. Gir xopanê bi sîre tol ciwanê meyro Weswara hîre hîre lê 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 meyro Xweziyê meyro wezîre tol ciwanê meyro. Girê sîran biceye le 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 meyro Gir xopanê biceye tol ciwanê meyro. Girê sîran biceye lê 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 meyro Gir xopanê biceye tol ciwanê meyro Weswara heyû heye leylim lê lê meyro Xweziyê meyro fileye tol ciwanê meyro Weswara heyû heye lê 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 meyro Xweziyê meyro fileye tol ciwanê meyro Weswara heyû heye lê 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 meyro Xweziyê meyro fileye tol ciwanê meyro.